Dema we xweş be guhdar û bînerên hêja, şopînerên Bûyer FM yên ku li me guhdar dikin bi riya pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê. Bi riya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Em bi we re ne di vê hevpeyvîna taybet ya hunerî mêvanê me hunermendê Kurd Azad Feqe Berhemek nû derxistî bi navê Here Gulê Delalê ta ku em bêhtir nas bikin Mamoste Azad niha bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be Mamoste Azad. Dem baş we. Dem baş. Û guhdariyê û guhdanê bûyer FM dikin spasî ji we re û ji karmenda hemiya re. Ez dema we xweş dikim. Gelek spas. Ser sera û ser çava rêz û silav ji we hemiya re. Rêz û silav ji bo te Mamoste Azad ji Qamişlokê ta bajarê Kotleyê li Beljîkyayê. Destpêkê em dibêjin ji te re pîroz bi berhema te yî nû Here Gulê Delalê. Gelek spas rehmendê bavê te. Spas ji. Berhemê miyê nû ne nû e min nûjen kir. Miyê berê ne yê kevn in. Yekemîn stran ew Here Gulê Delalê gotin û awazê min in. Min hêj beriya 20 sal e ew çêkiriye. Kesî nedizaniye ev stran a min e. Min ji ber vê nûjen jî kir û di stranê dî jî ê nemir Nûrî Dildarî ne. Teswîr û wênegir birayê min yê Şêro Şihab in ew kadirê wî kirin. Ev ev karê me kirî kare karê gelek em pê teebîn. Em pêşkêş kin ji bo we û ji bo lêguhdana û bînera ser sera û ser çava. Gelek spas mamoste. Jixwe ev stran ji gotin û awazê te yî berî 20 salan wek ku te anî ziman ev berhem te derxistibû niha bi awayê vîdeoklîp te derxistiye. Belkî klîpên Mamoste Azad kêm in lê stran û albomên te pir in. Sedem çi ku klîpên te kêm in mamoste? Ha Xwedê ev pirsekî gelkî baş e. Ber ku karê me yê daweta nahêlê em ku klîpkî ji xwe re çêkin. Serê heftiyê xasten taybet li welat li welat min sê çar klîp çêkiribûn. Bes li li Ewropa jiyana Ewropa gelkî zehmet e. Xasten yê karî wî hebê. Karê me îna îna şemiya yekşema. În şemî yekşem yanî în û sebt û lehd gelkî zehmet e ji me re. Heta em dawetê xwe xilas kin em va rêya de feritin em tên. Du roja sê roja dirazin dîsa em diçin dawete. Yanî karê me zehmet e ji ber klîpa ji ber welê me klîp çênekirin ne ji ber tiştekî dî. Belê dem û kar jê re tê xwestin mijûlî jî bandor dike. Mamoste me behsa nûkirina te ji stranên te yên berê te anî ziman ku ev berhem armanca te jê ku him bê ronîkirin ji gotin û awazê te ne him jî bê bi klîp li rex vê jî çiqasî giring bo te nûkirina berhemên te yên berê ew şêweya te yî taybet ku te parastî ta niha. Xwedê yanî ku em karê xwe yê berê bikine klîp gelek gelek ji me re divê yanî bi rastî hem hem dem jê re divê ew xwe teklîfe ne gelkî muklîfe re camêr yê yê wênegir pir in û yê alîkariya me dikin gelek gelek xort hene dawe dikin bijîn ka were em ê klîpa çêkin şêwekî gelkî baş û akademî û profî em ê çêkine lê ez bawer im demê min çêbê ez ê klîpê xwe gelka çêkim. Min di du min di du çêkirine beriya du sala ev ketka Qamişlokê min kiriye klîb li Midyadê li Bakurê Kurdistanê û stranek dî ji Burhan ew jî gotin û awazê wî ne. Ew ê bijê me hevdu na bin dara evînê ew stranek ya wî em çêkirî ew jî min kiriye klîb lê min hê bela nekirine herdu jî. Belê di dema bê di wê derkevin înşaellah. Ew jî dema dî dema demê werê de înşaellah em wê jî we herduka jî bela bikine. Baş e. Mamoste niha pirsekê bikim li rex vê meselê yanî gelekî xweş e dema ku yê hunermend berhemên xwe nû bike dibe ku hinekî guhertin tê çêke. Bêhtir karibe berhemê baştir bike wek ast û çi ji hêla hunerî be çi ji hêla gotinê be yan jî ritm û îqaa wê lê li hember vê jî vê dema dawiyê gelek berhemên nûkirina folklorî heye. Ji hêla jimarek baş ji hunermendên me hin nerîn derdikevin dibêjin erênî ye. Hin nerîn jî derdikevin di îtarê rexnekirinê dibêje asta strana stranê bi xwe bandor kirine. Tu çawa dibîni nûkirina berhemên folklorî? Berhemên folklorî gava ku moçekê divê moçikî jê neguharê. Aha. Û stran gereke muheqê bidiyê de. Yanî gava ku tu stranekî kultur û folklorî çêkî, tu şêwekî divê tu profî çêkî û divê tu yanî ez bawer im kulturê me weke ew jî ayet kin weke kitabek muqedes e çênabe kes destê xwe bidiyê û çênabe kes pê jî bileyzê gotinê wê û awazê pê bileyzê. Gava ku yek were stranê folklorî çêke divê bi şêwekî profî çêke û ji heq wê derkeve an jî bila çêneke. Bes yanî mixabin kes ser vê tiştê nasekine. Yanî kî çi dike kî çi nake ez nabînim kes di rûyê wa de disekine. Her yek dibêje ma min çi ye ma min çi ye yanî ev çênabe. Tu vê yekê têbînî dikî dêmek mamoste? Belê. Min got demek tu jî bi vê nerînê re yî ku mafê van berhemên nû nayên dan ji aliyê hunermendan. Gelek hevpeyvîn min bi huner. Serê 100%, serê 100% ev tere me. Serê 100% e. Belê. Ji xwe hevpeyvîna me bi gelek hunermendan heye. Ew jî nerînên xwe di derbarê vê xalê dibêjin. Ji wan nerînan mesela ku berhema gelek hunermend di heman stranê dibêjin. Yanî heman stranê dibêjin, stranê naguherînin. Hin dibêjin wek ku te anî ziman mesela guhertina teksta resen yan jî gotinên resen yan jî lîstina bi bi awaza wê. Niha li gorî nerîna te berhema folklorî gerek pê neyê lîstin û wekî gotin û wekî awaz. Ez ji te re bêjim mamosta Yanî ez ne dibêjim ino divê weke wî kevirî em rakin wî kevirî deyin ne. Ez ne wisa dibêjim. Ez dibêjim mana wa gotina çi ye? Û awazê wê yê resen îqa ritim xem nîn ritim ku profesyonalî were guhartin xem nîn. Ema yan belavkirina muzîkê belavkirina muzîkê were guhartin bi rengkî nûjen xem nîn in. Ema gotinê wê, gotinê ku di nav çîrokê de, çîrok ser çi ye, ew gotin divê newin guhartin. Û awaza wê jî newê guhartin, bes ritim were guhartin xem nînin. Yanî ritim tiştekî ku girêdayî bi stranê ve bê. Ne ritim were girêdan ku stran yekcar wenda bê. Belê. Yanî. Mamoste wilo pirsek bala min kişand di vê kêliyê di mesela ku bi xwe rola nûkirinê di parastin yan jî di xizmeta stranê bi xwe çi ye? Ez dibêjime rola nûkirinê ku kultur nemirê. Ema ku xizmeta stranê bike ku tu werî stranê xirakî xizmetê stranê nakî ne. Ema stranê nûjen bikî û stranê bi rengkî ku mana stranê bimînê e bila nûjen bikin. Belê mamoste niha rewşa hunerî li Rojava eger tu dişopîne tu çawa dinirxîne bi giştî? Ez dibêjime rewşa hunerî li Rojava gelkî pêşketiye. Gor ez dibînim û gor muzîka ez dibînim û tişta ez dibînim ez dibêjim di va deh sala de, di va 15 sala de, deh sala de rolek gelek gelek pêşketiye û ez pîroz dikim. Bi rastî keyfa min gelek tê ku ez dibînim di warê min û welatê min de muzîk pêş dikeve û rewşa hunerî pêş dikeve. Klîpê wa ez dibînim ez gelek keyfa min tê. Rastî tiştek profesyonal ye. Û ev kadirê he di Ewropa de nîna bi rastî yanî divê tu bi milyona deynî ser de û tu vî kadirê peyda nakî ev kadirê û va klîpa û vê û va. Hunera çêdikin û va stranê çêdikin û va program keyfa min gelek tê. Ez pîroz dikim. Gelekî baş mamoste. Te anî ziman berî hinekê ku di klîpên te henên di dema bê di wê derkevin. Ji bilî van projeyên te çi henên dema bê di berhemên nû? Xwedê min li ber e ez stran stran çêkim bikime komik stran ez bigerîn mê dîlana û daweta alem hacet in her yek kevn in em dixwazin ê kevnê xwe nû jem bikin û yê nû jî hene yê nemir Şêvger Mîrza 6-7 stran dane min. Hê min negotine min li ber e yanî ji berê emrê Xwedê bike bi heftîkî di heftiye me ev stran rêkirine diyarî ji min re û min jî soz daye ez jê re pêk bînim eva strana hemiyan. Belê tanî ziman helbestvanê Nemir Şevger Mîrza bawer im yek ji wan helbestvanên ku Baş stran ji te re nivîsandin her wiha jî ew stranên ku cihê xwe girtin di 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 warê hunerî de. Çiqasî giring e helbestvanên baş ji bo serkeftina stranê û cihgirtina wê? Bi rastî Şêvger ne stranbêj tenê bira jî bî yanî û gotin û awazê wî ji dilê ji dilê filiklor derdixist ji dilê filiklor derdixist îqtîbas dikir hem stranê wî yê gerêlî bîn û hem stranê wî yê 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 di nav milet de çîrokê di nav milet de çêdibîn çêdikirin bi rastî Xwedê Teala efû kî cihê gelek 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 Vala hişt di hunera kurdî de. Belê. Baş e mamoste em dema te zêdî wilo nabin di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bik. Rêz û silav li Rojavayê Kurdistanê re hemî. Xelkê me yê Qamişlo yê Rojava hemî ji Efrînê heta bi Dêrikê. Belê. Rêz û silav li guhdara re hemiya ji karmendê Bûyer TV, FM. Û rêz û silav ji we hemiya re, çavê we hemiya maç dikim ji vê dê heta Belcîke. Heyva niha înşallah el cem wa me heyva niha. Pir baş e, va me nûçeyek nas kir ji xwe cemawerê te jî li hêviya te ne, bêriya ahengên te kirine. Mamoste hunermendê hêja yê mezin Azad Feqa tu bi me re bo biriya telîfonê gelek spas ji bo te û her dem hûn serkeftî bin. Here gulê delalê were şeva ser salê Here gulê delalê were şeva ser salê Wela dilê min ketî gulê wê bejn û balê Wela dilê min ketî gulê wê bejn û balê. Gulê min dil daye te ez ketime hizra te Gulê min dil daye te ez ketime hizra te Serê çendî û çend salan gulê mabûm hêviya te Serê çendî û çend salan gulê mabûm hêviya te. Newêrî tu newêrî, newêrî tu newêrî hê, newêrî tu newêrî, newêrî tu newêrî, mirgo qey tu xweş mêrî, mirgo qey tu xweş mêrî, newêrî tu newêrî, newêrî tu newêrî. Pişta mala me tarî, disê bû te diyarî hey. Pişta mala me tarî, disê bû te diyarî. Te nabînim tu jarî, çima li min nanêrî. Ez ne dijmin û neyar min nas kenika tu wer şîna min bi kul û keser min nas kenika tu wer şîna min bi kul û keser Gom gom tê rev rev tê ez nagim destê te yar Gom gom tê rev rev tê ez nagim destê te yarê. Îlana gundê mildar, xemla govindê gulzar. Îlana gundê mildar, xemla govindê gulzar. Keyfa min ji ber tenîn, desmalê ser rê êlîn. Keyfa min ji ber tenîn, desmalê ser rê êlîn. Gom gom tê, rev rev tê, ez nagihim destê te yar.